Türkiye Türkiye dike mezundaki kurda o hareket mektebi arkadaşlar Türkiye fakir edilmekte. Türkiye'deki kriz vardır etkiler. Siyasete Türkiye lütfen kurda nenaha İtalya kafada siyasete katkırmayı siyasete genotike çare gele Grek gele askeri gele Ermeni Türkiye lan Türkiye kafada dahi Ama istiyorum daha zayıf. Ne fazla kırda geçirdik. Siyasete kadar genotiki kırda rahat edildi. Afakırdıklar. Ve bu Türkiye gelince eğer de mesela bir şekilde halbuki Rojanat anladığında dua kuvatar heyekenin Riya kapsasya cerrahları hasadavye Riya Asya Navin cerrah hasadavye kadar böyle fazla hareketleri Bugün seninki fakirde adılaca bütün şekliyle Kuba İttifak'a daviye artı İsrail Amerika ve Türkiye'si NATO Türkiye Sivana Kuba'da bu kadar. Bu seninki fakirde Martin Rusya Türkiye'de tedbir etmiştir. Afomza bütün Suriye Fatih Türkiye Suriye'de Vakti seninki Suriye'ye kapattım. Senin apologotun. Nasıl dışarı vardılar. Belki karara keser dağın. Ne karar eder? Tasfiyatına seninki peki apol seninki alın. Suriye bertaraftılar. Tabi rezervattılar. Hatta Rozalat Anadin kat dikebe. Hemşire Hindi Irak'taki Zürişleri yine lazımdır. Başkalar kalkmışlar tekana. Ama böyle lazıma destek et. Apo taşıyordular. Taşıyordular Apo aslında plana karşı salın çekiyor. Ve plana bir dışarısında çekiyor. Era radyodan gelen. Շնավենտանության արադիոյի gelden başkodarın heja 22 Şubat 2024 çarşamba Brüksel'e saat 12 Lahmede çarda hemen uçaya navaroje peşkeş bikin ve peşiçen sernoçin. Duran kalkan bud pergala tecide ya İmrali pergaleke be minaka erişeye. Devlet Atka'da geçer erişe günde kapya ya akretler du peşmerge katilkirin hezen Irak'alistin üredi hoyke fabecik girine. LPG hemu fermandar u şerbanenin beştarı operasyona şoleşkeri ya şehit doğan bir an bu ne pirozgir. 22 Şubat roja zamane dayke ya cihaneye evroj de herkesi pirozbe. Bu mitinga demokrasi u azadiye Ali İstanbul'e banga beştariye hatkirin. Dubareden başkodarın hejen dest berferihin için fadiken endame komiteri ve bera PKK duran kalkan komplo pergala İmrali'ye berfadan acıbu azadiye rebera pol berferihin ırkandır. Endame komiteri ve bera PKK duran kalkan bername teybet Ahmet'e haberi de bersi da persen rojnavavan hoşen Yılmaz. Duran kalkan despeke ser pergala İmrali u siyaset akırkirine gerek kursekini. Diğer kerkotti minakeke ve pergale u erişeli cihanetmeye. Evde haman demede ifadeye erişeke kırkirne yaset saliye. De hedefa erişande imhaya topyekün heye. Hemu derfet u fırsendan dikeniyek u dupazın kurdan kırbiken. De 25 salen davin pergala serde siyaset ahoya kırkirne bir pergala İmraliye'de domine. 25 salın kırkirne İmraliye'li ser reber apu demeşandı. Tekoşin alidici pergala kırkirne ji duran kalkan berfadan ali İmraliye minakta u emnirkandan girin. Reber apu de her şertu mercide berfadan u serkeftine nişanimeda. Nişanda ku şert çıkaz.
Dijwar bibe bila bibe lê pêngavên şoreşgerî dikarin bên avêtin. Li her dera cîhanê û li hemû beşên welêt komploger hatin rûreşkirin. Bi milyonan kesî ragihand ku ew bi mejî û dilê xwe birêber aporene. Gelê Kurd nîşandayek û bêyî azadiyê nasekine. Siyaseta qirkirnê êdî nikare dikî ji armanca xwe. Derbarê operasyonên şoreşgerî yên Gelayên Azadiyê de jî Duran Kalkan mirxandin kir. Beriya pêngava dihê cotmehê gerîla pêngava xwe ragihandibû. Yekê cotmehê biryargeha zihniyeta faşîst û qirker ala Anqerê rûxand. Her meh bi operasyonên berfireh derbeyên giran li kiryarên faşîzan ên AKP MHP da. Di operasyona li gire Amediyê de herkes rewşê dît li holê. Dost û dijmin dît ku gerîla çi ye çawa şer dike û ev jî cara yekê ye ku pêktî. Li şert û mercên herî giran de gerîla hem şer dike hem jî vî şerî bi belge dike û ji civakerê radigihîne. Dost û dijmin divê êdî gerilayê Kurd baş nas bike. Duran Kalkan trafîka dîplomasiyê ya Erdoğan û ekîba wê jî bi bîr xist û diyar kir ku Tirkiye li dervê rûşlata navîn anû têhiştin. Di 1923 de rûşlata navîn li gorî Netewdewletê Ango Komora Tirk teşe girtibû. Îro rûşlata navîn ji nû ve teşe digire û dewleta Tirk di nav de nîne. Divê herkes bibîne ku Erdoğan ew parzemîna jeostratejîk û Tirkiye li ser cih digire tinekir. Niha ketiya nava tevgerê ku ji vê rewşê derkeve. Ev li bû tevgera dawî ye. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Duran Kalkan bi mijarê ve girêdayî da zanin ku di vê çarçoveyê Tirkiye di bazara ketina Swêdê Anatoliyê de vê yekê bikaranî. Ji dewletên Yekbûya Amerîkayê û NATOyê hin tiştan xwestin. Têdîtin ku ji bo êrişeke tinekirine ya dawî pêşgirî girtiye. Ji alî Amerîkayê ve erêkirina firotina F-16 ve piştgiriyê nîşan dide. Ve bazarê jî li ser şerê qirkirina Kurdan kir. Lê divê were zanîn dewletên Yekbûya Amerîka û NATO jiyên heta niha hatine kirin wê de tir derfeta êrişê nade dîktatoriya faşîzan AKP MHP ancak dikare dubare bike. Li hêja hêzên Iraqê li Sînûrê dihokê xwe bi cih kirin li gorî agahiyên bi dest ketin duh bi şev beşek ji hêzên fewca çariya ser bi parêzaya pezewanên Sînor ên Iraqê ber bi Sînûrê dihokê veketine rê. Her wiha hat diyarkirin ku hêza Iraqê ya ber bi Sînûrê dihokê veketî rê li gundê serzêrî yê li Sînûrê navçeya Kanî Masî ya ser bi parêzgeha dihokê bi cih bû. Hêjayî gotinê ku duh bi şev dewleta Tirka dagir ker, herema Sînûrê dihokê bi dijwarî bombebaran kir û encamê de du pêşmergeyên bi navê Arîf Taha û Beşîr Emer Alî hatin kuştin. Tê gotin du kesên din jî ji heman malbatê bi pêşmergeyan re bûn û heya niha aqûbeta wan jî nayê zanîn. Di nava du mehên borî de rêze hevdîtin û serdanên raydarên dewleta Tirka dagir ker ji bo Iraq û Herêma Kurdistanê li gel berpirsên emnî û siyasî yên Iraqê çêbû. Li gorî medya û pisporan armanca van serdanan ew hek û dewleta Tirk dixwaze li ser hinek deverên Herêma Kurdistanê êriş bide destpêkirin û dixwaze Iraq û Herêm jî beşdarî vê êrişê bibe. Çavderên siyasî jî destşan kirin ku çi dema hevdîtinê pêdeke bi dewleta Tirka dagir kerê çê dibin li dijî gelê Kurd êriş û komkujî zêde dibin. Belêgudarên hêja me niha berê xwe bidin başûrê Kurdistanê rojnama van Keser Buldan bi me re rewşa dawî ji me re ragihîne. Heval Keser dem baş. Dem baş. Gelek spas heval Keser dewleta Tirka dagirker dîsa komkujî kir di êrişa gundê Kafyayê Akrêde du pêşmerge jî hatine qetil kirin. Agahiyên dawî berdestî te çine kerem bikin em vegodar dikin. Ji xwe wek tê zanin di serê meha yekê 2024 de hevdîtinek zêde yên dewleta Tirk a dagirker li başûrê Kurdistanê û li Iraqê zêde derketin pêş. Ev hevdîtin jî tê diyarkirin ku li başûrê Kurdistanê amadekariyan ji bo operasyoneka berfireh tê kirin. Di vê hevdîtinê de Wezîrê Parastinê Tirk Yaşar Güler û serpermandarê artêşa dewleta Tirka dagirker Metin Gurak
هاتن بغدا و لبغدا به سروک کمار عراق لطیف رشید و سروک وزیر محمد شیعه سودانی را هفدیتن پیکانی اف هفدیتن پشت هر کچو برفرهتر بو پشت جبو و هفدیتن به شیورمند اولکاریا نتویا عراق قاسم ارجی رجویان وزیر شهری دولت تر پشت جی به وزیر پاراستن عراق ثابت محمد سعید رضا العباسی و وزیر کار نافخه عبدالامیر شاماری رجی رونشتن پشت کو وزیر پاراستن ترک هفدیترین خوان بغدا بداوی کرن و جاره بر خدان باشور کردستان و لحولی یکم جار پیشوازیا وان وزیران جالی وزیر پیشمرده حکومت هرما کردستان کو دموی قضیه‌ای شورش اسماعیل لحولی پیشوازیا و شانده دولت ترکیه کرد یعنی اف همو دیار دبن کل باشور کردستان و عراق دخوازن دست به اپراسیون که برفره بکن و دخوازن هزین عراق جی بشتاری به اپراسیون ببن که اف اپراسیون نه تنه لحرم بهدینا سنوردار ببن در همون وقت ده در بعضی حرم که دبن حمایه یکیتی نشتیمار کردستان دانه جی در بعضی به حرم جی ببن جخوا دیار بکو پشتیبان هفدیتنان بالافرین شهرین دولت ترک یادآگر کرد لگوند کافیا یه سر به نافچه آکره بمباران کرد و در انجام آوی ارشده دو کتی گوتن دو پیشمرده جانا خوشه دستا پیشمرده این که جانا خوشه دستانه عارف طاها و بشیر عمر علی بو تی گوتن که جوی مالبات دو کس جیه ندیارن او کس بریندارن یاند دست هزین پیدا کردن اف تشتک هی آگاهی زلال بر دست مدتونه لیتی گوتن که هزک زیده یا فوجا چار یا که پاسوان سنور ین عراقینا برای خودان گنده سرزیری یه سنور نافچه اکانیماسی یا بر به پارزده دو که و بجبونه دو شف آگاهی اکدن که میرو زلال کرد تی گوتن که لحرم شیلا دزه لملی چمی جو لبانیا رنجبر آقا کوجیره تی گوتن لوی حرم وسا بناف کرن دبیجن او حرمین که لشکرین دولت ترکیه دا جرتر بجبونه نهاجی هزین پیشمرگه اف نیزی چند روزانه ده آمده باشی دانه که تخازن بر بوی حرم و بچن و تزانین که او حرم جی راست دولت ترک چند جها بجه بویه لی او حرم پرانی حرم پاراستنا مدیانه که نها هزین گیریلا لی بجهن هزین پیشمرگه آمده کاری دکتن که بناو هزین پاسوان عراقی برای خواه بدن و حرمه جی یعنی اف بجشتی مروف دکاره بجه پلان و پروژه دولت ترکیه جبو آمده کاری اپراسیون که گشتی که لحرم به دست بکرن یعنی سینیال وی دانه و دخوازن دست به اپراسیون بکن بله ام gerek spas dikin keser buldan rojnamavam başure Kurdistan'ın kavat beyden baş spas dikin den baş Belgodarên hêja fermandariya biryargeha navenda parasna gel NPG hemû fermandar û şervanên beşdarî operasyona şoreşkerî ya şehîd Doğanviyan bûne pîroz kir. NPG got ji bo tevayî fermandar û şervanên operasyona şoreşkerî ya şehîd Doğanviyan li darxistin em we hevriyên xwe bi hestên ji dil ên şoreşkerî silav dikin. Hevriyên xwe şervanvar toyê de operasyonê de bilehengî şer kir bibîrtînin ve hevdehê Sibatê li girê Cûdiyê Zapê barêgeha dijmin bi temamî fetî kir ve operasyona we derbeke giran li artêşa Tirka dagir kerxist. Li barêgeha dijmin sû heft askerên dagirker tevî yüzbaşiyeke û fermandarên din hatin cezakirin ve dest danî ser bi dehan sîlah kelûpelên leşkerî yên li ser dagirkeran. Wekê din li barêgeha
سیها دجمن چه هبه هات شوتاندن و ایمها کرن اف اپراسیون بو خلک جو اپراسیون شورشگری داوی کو با اوه که سرکفتی هاتیه دارخستن هر واد سلویرا کمپیا ناو نتوی دل دارخستن اپراسیون که او چندی سرکفت پر و تداره اپراسیون و یا شورشگری نشان دا کو گریلا هر دورا بکه هدف دکاره فتح بکه و تصفیه بکه ام تواهی فرماندار و شروانین دو اپراسیون ده جیه گرتنه پیروز دکن جدل باور دکن کو هون اید تاکتیک ده خواه کور بکن و با آفرینلی سرکفتین المزنتر بدست بخن تاوی و اپراسیون که کو بارگه به تمام فتحی کرد لدار خست ارتشا ترک و چپمنیا و هودان و تکچوینا دیروکی و شیرن تاوی که سو هفت کشتین دان تن کشتی کشی خواه اشکره کریه کو وکه کور کر و لالان تفگریانه evra şavan nişan dede ku artêşa dagirker rejima faşîsta AKP pe çiqas şikestî ve xels û dizorê dene ketine rewşeke welê ku nikarin têkçûyîna konsepta xwe ya şer ji xwe re jî bêjin û jiraya giştirê jî eşkere bikin dewleta Tirk rejima wê ya faşîz û çepemeniya wê ya şerê teyve çiqasî hewl bidin rastiyê ve şêrên jî ve tevaya rastiyên operasyona şoreşgerî ya we hevliyên hêja bi kedeke mezin belge kirî bên eşkere kirin hingê herkes bibîne ku hezar derewçawa li hemberî heqetek gene xwedî ti qîmetê nîne. HPG nazdame gerleke şehit eşkerekir o gut hevriye me şervan ala serkeftine ya ku roşat û erdal hildayê ji doa helmet û serxwebunan dewr girt û gihand lûtkeyek genû. Navên de ragihandin û çepemeniya HPG derbarê gerlayê ku di operasyona şoreşgeriya şehîd duaviyan de şehîd bû vê nirxandinê kir. Di 18 Şubatê 2024 de me ji gelê xwe yê Welatparêz û raya giştî re ragihandibû ku hevriyê me şervan var to di operasyona şoreşgeriya şehîd duaviyan de şehîd bûye. Ewladê hêjayê gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê hevrê şervan weke ciwaneke Kurd ê ku dilê wê ji bo azadiyê lê dide tevlî nava refên gerîla bû. Bi tevlîbûn fedakarî hevrêtiya xwe ya samîmî û meşa xwe ya li ser xeta fedayîtiyê bû milîtareke apûyiya yê hêja. Ji bo doza azadiyê ya gelê me bigihîne serkeftine her wazîfeya xwe bi biryardarî xist pratikê de. Li Zapê bi rehê fedayê apûyî tev li operasyona şoreşgeriya şehîd duaviyan bû. Şêwazê fetî û cesareta xwe ya bilind di keseyeta xwe de kir yek û profesyonelî bi ser dijmin de çû. Hevriyê me şervan bi gerîlatiya xwe ya bi hostayî derbayagiran li artêşa dagirker xist û baregeha ku dijmin lê bi cih bûbû fetih kir û serkeftineke dîrokî bi dest xist. Hevriyê me şervan di vê operasyona şoreşgerî de bi lehengî şer kir û şehîd bû. Navê xwe di dîroka têkoşîna me de danivîsandin. Di serî de malbata hêja ya Hevriyê me şervan em ji hemû gelê Rojhilatê Kurdistanê yê Welatparêz û gelê Kurdistanê li sersaxiyê dixwazin. Nasna me şehîd şervan Varto haye. Adil Ali Muradî bi nasna şervan Varto. Navê dayîk Atiye, navê bav Mihemed Ali. Cihê ji dayîk bûyî ciwan ro di 17 Şibata 2024 de li Zapê şehîd bû. یعنی 2014 में हवाला नास के पिछरा از 2015 تبلیغ پونانی وقت آه پشتی شراینو düzenleme HPG da çevu yani piştiği seme hasta peki dama düzenleme piştiği 2016 servis esası jisa peşnerimi çevu yani bir demeji çane karışık peşime daha bu mukaddes bir kare bakadeni mutlu kare pa ona kamne bineydi saloni bekti sala derbaz bu şam jaridi peşner alarak valusa kabul kere وخاص يعني شا يعني زيادة بكربم جبا ورخصتنا يعني بكربم هين زيادة برا كم يعني أجي يعني خدي شيء زيلان دقوا كورب كم يعني جبا كورسا هين زيادة يعني تشتي كورخصتن جماعة خوازي يعني بين برسي بياجين مثلا خورترم تبلي بياجي ببين جبا بياجي ببين برسي يعني باري كالدان از بكربم مثلا لايقوي دركم نی سر اساسی که جز بچم پراتیکه و ساتولی اول شهید را بکن
yani biçmalan işler yani çağ yani nam çıkasla düzmen bede yine kazi ki dibete seden kusa serakati zindane da in rahat bebe yani serakati mesela fikri felsefevi usa her dereki canı da bala kuye yani yansımayıcı şöyle seravdani kurajalata çepuye yani yansımayı videre da tekrar yani hakikaten serakatiye de bize hani bistiye beş yani şöyle şey kava bebe o peşinkijin ava bebe yani her serakatici de da diğer kere yani ve hakikaten serakatici de da diğer kere ama dama yani avcı rastasa serakati mevsame ve felsefi ve fikri ve ideolojik olsa azade. Çekoşini me aldani me servi esası belki yani rojekin zuter olsa serakati xo hapse da derxini. Yani servi esası jes beşin pratik ez jiban ştabım verse. Gerlaiye Astare Perşin ku tevli operasyonu şoreşgeriya şehit Helmet Deral û ku got leşkerentek tarumar bu. Liqada şer carekedin hatîtin bê kî dikare şer bike, kenî kare şer bike. وکی کو تزانین د دیروکا 12/4/2024 دا چالاکی کی سرکفتی هاتا پیکانین اف چالاکی سرناو هوال هلمت هاتا پیکانین وقت تزانین کی هوال هلمت چالاکی بریا ودا یا گرشید پور دوغنده شهید بو جبوی تو هلدان هوال هلمت و همو هورین می شهید ما چالاکیا 12 لدارخص راستی جی چالاکی کی سرکفتی بو و مجرای گشتی را جی پروکری که ام و سرکفتنا چالاکی آخوا سری دا دیاری همو شهیدین خواهی کدو غر آزادی دا جان خواه فدا کرن دیاری وان دکن و دیاری همو گل خواهی که ایرو دا همو و تجاری و پیشی منه به انگل افسرمان جبر کم تفکری که خودی فکرن خودی ایرادنه خودی رامانن خودی سروکه که وصانه که تجاری قشولین هوایل پیشی منه به آستن و اف دا رح و چالاکی ده هات دیار کرن هات دیار کرن تجاری سر سرمای زوستان بگیریلایان نکاره تجاری گرما هاوینه بگیریلایان نکاره جبر که خودی فکره که وصانه که هر دایم بربرتی خوام گریداینه هر دایم گله خوام گریداینه وردت خازم تشتکی ببیجم که راستی جدم ام کتن تپه ده تپه شد گل هدایی که هاتی امها کرن یکو تفدا هاتا شوتاندن وردت تشتکی بیجم راستی جی ام بون شاهده وی که لشکرین داگرکر لشکرین دولت آتر چاوا ده ترسیان چاوا خود خستنه بنی رانزایا ده و پارستنه مجی زاتن چیای منه خازای که چیا ده ام بکارتینن او دبه هزا پارستنا ما هزا کو ام بکاربن ویدجمنی تاروار بکن جبر کو اف آخا باو کالی مایه آخا کردستان آخا که وصایه کی هر دایم عقید لی مزن کرنه دو فرما جواکیا جیهانی ده فکرن ریبرا پلو جلان هاتن نقاش کرن فرما جواکیا جیهانی نپال پایتخت کاتماندو دناورا 15 و 19 سبات ده به بشتاری زدهی هزار ریخستن سندیکا ترگر زانیگه و اکادمیسینن آلترناتیف ین 98 ولاتان هاته پیکانی فورم بگوتارا مجلسا نavne tevya forume dest bekir pişre meşekat پیکانی duruşma hevparji cihane geldim pekane bu u pişre dışaldı hevde hücde isibate de rojane siyaset panelen cuda liser abori jinge evlekariya kod mafenkar perskire genjinan şer u tündi evle u leger naçarı seriye perskire kan hatım pekani Akademiya Jinolojiya Akademiya Modernite Demokratik Kongreya Star u navenda diplomasya siviji 5 panel pekani. De her du panel ande regezin konfederalizma demokratik demokrasiya radikal ekoloji ve azadiya jine hatini kaşkeren. Jinoloji ve kezanista modernite demokratik u pevistiya peşengiya jine u rexistin buna خسر یاد پیشخستنا دموکراسی رادیکال ده هات دست شانکرن. دوی بشه ده ازمون کردستانه به تیبت روجاوا جهاد پاس او ترگرن آدیواسی یل هندستان هاتن بگوتن. دروجا دویمین ده اکادمیا مدرنیته دموکراتیک پانل اکلسر مدرنیته دموکراتیک و مدل کنفدرالیسما دموکراتیک پیشکش کرد. دو پانل ده نیرین او پرسپکتیف ریبر اپلوی جلان هاتن بگوتن و نخاندم. دروجا سیمین ده اکادمیا جنولوژی پانل اکلسر پرسن ده سلسله 21 de çima peyvistiya me bi şoreşa jine heye çavkanî me çine û
eme çawa ava biken pekani. Li heman rojê de Kongreya Star û navenda diplomasiya sivîl panelek li ser şoreşa Rojava û şoreşa jinê û azmuniya 11 salan hate pekane. Di roja dawî de jî 51 stand hatin vekirin û saziyên beşdarî formê bûn hatin ziyaret kirin. Yek ji standan ji bo agahdalkirina raya giştiya li ser êrişên Dewleta Tirkiyeyê li ser Kurdistanê û kampanyaya azadiya Rêber Abdullah Öcalan bû. Hejmarek zêde ji beşdaran serdana standek Kurdistanê kirin û piştgiriya xwe ji bo azadiya Rêber Öcalan anî ziman. Roja piştî formê di 20 Sibatê de civîna nirxandinê hate pêkanîn û li ser planên paşerûjên formê hate axaftin û plansaziyeke hate amadekirin. فکری ریبر آپو فکر مروواهی گشتیه و جبوی مروواهی بگشتیه گرک دکه مروواهی لریبر آپو خودی درکوه آزادی فیزیکی یا ریبر آپو ارکک اخلاقیه یا مروواهی بگشتیه آزادی فیزیکی یا ریبر آپو تمام کردن آزادی مروواهی بگشتیه Li Cenevre'ye konferansa li ser tecrüde û binpêkirina mafên girtiyên siyasî bêledarxistin. Di 15 Sibatê de li ser rewşa girtiyên siyasî li Parlemena Awropayê konferansek pêk hatibû. Piştî Brükselê wê di 24 Sibatê de li ser heman mijarê li zanîngeha Cenevre'yê jî konferansek bêledarxistin. Konferans ji aliyê Komeleya Xwendekarên Kurd û navenda mafê mirovan a Kurd ve tê organize kirin. Axaftina destpêkê konferansê wê ji aliyê parêzer Oliver Peter û nûnerê adeke ve bêkirin. Konferans wê ji sê rûniştiran pêk were. Di beşa destpêkê de sedemên avakîna girtîgan û wateya wan ji bo mahkûmên siyasî were nîqaş kirin. Di vê beşê de ve endamê berê CPT Dr. Jan Peter Restalin û ji parêzerên Büroya Brükselê Jan Fermon baxibin. Modernîteya vê beşê Moderatoreya vê beşê wê ji aliyê serokê berê ya Parlemena Kantonê û Cenevre'ye Elizabeth Desri Warner ve Bekir'in. Dürünüşna duyemîn de dîroka girtîgehên Tirkiye kiryarên li dijî mahkûmên siyasî û rewşa heyî li Tirkiye bên nirxandin. Hevseroka İHA Eren Keskin endama komisyona girtîgeha ÖHD Zelal Aydoğan û siyasetmedarî Kemal Aktaş ve beşdar bibin. Di beşa dawî de wê ji parêzerên Büroya Hukuka ya Sed salê Razî Öztürk, alîkarê serokê Komîteya Piştevanî ya Konseya Mafên Mirovan a Netewêniyê bû yan Zîgel û bi navê Maf dadê jî Mahmud Şakar tevlî bibin. Konferans ve bi zimanê Fransî, İngilîzî û Kurdî werger werekirin. Doktor Fayak Gulpî got bi fikir û têzên Rêber Öcalan ve hemû pirsgirêkên cîhanê çareser bibin. Siyasetmedarê Kurd Doktor Fayak Gulpî têkildarî kompeya nav netewî fikir û felsefeyê Rêber Abdullah Öcalan ji Ajansa Rojnivîsraxivê got ji ber tirsa ji fikir felsefe û projeyên Rêber Öcalan awqas dijayîtiya wê tê kirin. Lewma bi azadiya fîzîkiya Rêbera Po bi wêre pêşxistina pêvajoya aştiye û çareseriyê wê pirsgirêkên cîhanê çareser bike. Doktor Fayak Gulpî da zanîn ku Dewleta Tirk di wê baweriyê de bû ku bi dilgirtina Rêber Öcalan wê dikare belgelê Kurd tune bike. Lê bi nêrîn rêxistin û çalakiyên Rêbera Po ispat bû ku Kurd zindîne û doza mafê xwe dike. Rêber Öcalan ji bo çareseriya pirsgirêkên li Tirkiye û rûşweta navî jî stîmeke nû ya alternatîv ava kir. Doktor Fayak bu sistema netew dewlet nikare pirsgirêkên gelan çareser bike. Li Iraq, Sûriye û Tirkiye welatên pirnetewin. Divê li van welatan mafên hemû gelan bên parastin. Lê sistema cîhanê û netew dewlet zext û zorê dike dixwazin gelan tune bike. Rêber Abdullah Öcalan diyar kir ku ev sistem şaşe û dîktatûriye û got divê demokrasiya rastaqîn hebe. Divê desthilatdariyên wisa bên avakirin ku mafên hemû netewên cuda bên parastin. Ev hemû di çarçoya sistema konfederalizma demokratîk de dikare pêk were. Li girtîgeha Afyonkarahisarê zexteke mezin heye girtiyên ji doza PKK û paşkê di çarçoya pêngava ji Rêbera Porê Azadî ji pirsgirêkira Kurd rê çareseriya siyasî li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiye 87 rojên di grêva birçîbûnê ya bi dorveger de ne. Girtiyan gotibû ku heta
Bazı isbat tecid ne irakirin de çalakiya xwe derbasî qwanaxa kedin bikin. Deniz Kaya da dozê isbat edeli ser navê girtiyan daxuyaniyek da bû gotûbû ji bo bandorê li pêngava li derve hatiye destpêkirin li xebatên hilbijartînê neke me biryarda ku piştî hilbijartînê derbasî qwanaxa kedin bikin. Çalakiya grevê birçîbûnê ya dorveger heta piştî hilbijartînên dirêj bikin. Celal İnedî biriya malbata xwe behsa zexta li girtigeha Afyonkara Hîsartîpa tê kir. Celal İnedî agahî da girtiyên dikevin greva birçîbûnê dixin hûrjeya yek kesî wiha got. Bi her awayê êrişî me dikin. Em dibin tecdeke giran dene. Dema em dikevin greva birçîbûnê de jî me têxin hûrjeyê yek kesî ji bo hem îradeya me bişkînin û hem jî têkiliya me ya bi hevalê me re qut bikin sêr li vir rêbazê dibin. Lê ew jî dizanin ku ew nikarin îradeyê me bişkînin. Celal İnedî da zanîn ji ber stranên Kurdî guhdar kirine rêveberiya girtikê gef li wan xwariye û wiha got. Destanîne ser nameyên Kurdî çend roj beriya niha radyoyeke me hebû. Rêveberiya girtikê got we stranên Kurdî guhdar kirine stranên Kurdî wenekin radyo desteser kirine. Li ser ve me gilî kir û daxwazname şand. Nameyên Kurdî nadin me desteser dikin. Derbarê rewşa girtiyên nexweş de jî Celal İnedî wiha got. Li cem me girtiyên nexweş pirin. Heval Azad û Cevat nexweşin. Heval Cevat ê nexweş e ev 2 salin ku berdana wî dirêj dikin hevalên girtî tedavî nakin nabin nexweşxaneyê. Dema me dibin nexweşxaneyê dibêjin devê xwe vekin dixwazin îradeyê me bişkînin. Tecdeke giran li ser me heye li heta tecrana ve doza me çareser nebe heta Kurd azad nebin em ê têkoşîna xwe dewam bikin. Yek ji girtîgehê zexta li ser girtiyan bi greva birçîbûnê re lê zêde bûne girtîgeha Akhisar Manîsayê. Dayika Şevder Sîrek Kadriye Sîrek derbarê zexta li ser girtiyan da agahî da. سی ده انسان که نر سردله ها بودن دیک حجره کی یک اوده کی ev insan kaça razı bir saat razı her iki ses hatta razı edici nöbet edgirin ev radın ica edi ses hatta nöbet edgirin ne xew heye ne xorin heye ne istirahatta ne razan heye cilevan kin çope birçine tine avin adam wasari qubşon ev bejim çeml ber verdir muzore hem ben şeş me cezayı qadiye bernad dilek çav da bersva dilek çayna çıt ketişkitine lazım tişkinadım تحقق حقوقك جمرتنا تحقق حقوقك إنسان كرد رتنا يعني إنسان تفرى بسر بيا بده مرفا بس مرفا تاني نابه يعني الدنيا رابه سر بيا عندي بس أمراضانه تبشيار بفن ورقارش دجمن تشكينا كيش قلت دجمن هاي ما دفل تشكينا أم سريق بلنت كنا أم قرتينا أم سريق بلنت كنا أم كشتينا عندي بس بيزر مزوري Zmanê Kurdî CHP manê nav netewî bêpar hatiye îştin bîstûyekê sibatê angoyî û roja zmanê dayîkê ya cîhanê ye. Helbet ev jî di encama berdêl û çalakiyan de hatiye destxistin. Rêxistina perwerde zanist û çandeya neteweyên Yekbûyî UNESCO li hevdêhê mijdara 1999 nihan de piştî ku xwendekarên zanîngeha Bangladeshê di bîstûyekê sibata 1952 de ji bo zimanê xwe yê zikmakî di çalakiyan de hatin qetilkirin bîstûyekê sibatê weke roja zimanê dayîkê ya nav neteweyî hatiragihan bin. UNESCO di vê rojê de ji bo balkişandina ser zimanên bi xeteriya windakirinê re rûbirûne raporan amade dike. Li gorî UNESCO'yê li cîhanê 2500 ziman bi xeteriya windabûnê re rûbirûne. Yek ji zimanên bi metirsiyê re rûbirû bûye zimanê Kurdî zext û bişaftin da asta herî jor de ye. Endamê Komîsyona Zimanê Dayîkê ya Baroya Rihayê Parêzer Şahin Doğan got tevî di peymanê nav netewî de perwerdeya zimanê dayîkê hatiye mîsogerkirin jî dewleta tir zimanê Kurdî qedexe kiriye. Ev sûce dewletên cîhanê saziyên peywendîdar bi taybetî UNESCO bêdengin û dibin hevkarên hîsûcî. Lazim e em Kurd têkoşînê bikin û mafê perwerdeyê fermî bi dest bixin. Divê hemû sazî û partiyên siyasî bibin yek ji bo bi destxistina mafê perwerdeya zimanê dayîkê têkoşînê bike. Rêvebera Komeleya Birca Belek a Ziman û Çandê Zaman Sarı Yıldız jî got zimanê me hebûna me ye xwebûn û nasnameya me ye ziman bingiha neteweyan e em dixwazin wekî hemû gelan bibin xwedî statûyeke siyasî û wekî her geleke zimanê me bibe zimanê perwerdehiyê fermî. Helbet di parastina Kurdî de bar dikeve ser milêjin û dayîkan. Di dema niha de em jî xwe asîmle dikin. Di nava malê de bi zimanê biyanî tên de axaftin.
Politikayek avqa qasi zirav temeşande ku haya mejenine ve her tem bizaruken xwara zimane dayike ango zimane xwe baxıvın. Endame destiyere ve bera komele leykolinen çandu zaman amezebotamiye med der dilan güven jigud deve kur zimane xwe biparêzin ziman dîrok û çanda xwe hîn zarokan xwe bikin. Li her qada jiyanê lazim e bi zimanê xwe baxıvın. Li dijî polîtikayên asîmîlasyonê bisekinin zimanê xwe belav bikin. Mafê perwerdeya bi zimanê dayike xeleka gelekî giring e hatta Kurdî bibe zimanê fermî têkoşîna me wê devam bike. Li Bakur û Şatê Sûriyê 89680 xwendekar bi zimanê dayikê perwerde dibin. Hevseroka desteya perwerde û hindekariyê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Şatê Sûriyê Semîre Hec Alî diyar kir ku mafê hemû gelan heye ku bi zimanê dayikê perwerdeyê bibîne. Semîrê destişankê ku piştî şoreşa Rojava di nehê îlona 2011 de dibistanê yekemîn li Kovanê hat vekirin. Piştre li hemû bajarên Bakurê Sûriyê dibistan hatine vekirin. Saziya zimanê Kurdî jî di konferansa siyemîn ya 19 Gulana 2012 pêkanî û biryar hat standin ku perwerdeya mamosteyan û müfredet dibistanan ya bi hemû zimanên gelan were pêkanîn. Saziya zimanê Kurdî di civîna xwe ya sala 2013 de jî biryar da ku akademî û enstitûyekê ava bike. Di destpêka 27 Cotmaha 2015 de zanîngeha li Efrînê piştî di saleke li Qamişloya û 3 Îlona 2017 li Kobanê û di sala 2021 de jî li Reqeyê zanîngeh hatin avakirin. Semîre Hec Alî diyar kir ku îro komîteya perwerde û müfredatê ji heft kesan pêk tê û di encama têkoşîneke mezin de em gihandin vê astê. Em îro bi Kurdî, Erebî û Suryanî müfredatan ava dikin li kantonan jî müfredat hevkarin û bi zimanên din jî hene. Sistema perwerde û hindekariya li Bakur û Şatê Sûriyê li ser sistemeke jinû ve avakirina mirovan hatiye avakirin. Ev sistem tenê ji ders û sistema azmûniya klasîk pêknayê wa jî vê paradigmaya neteweyê demokratîk civakek nû tê afirandin. Erebî, Kurdî û Suryanî weke zimanên fermî hatine destişankirin. Li mafê hemû gelan heye ku perwerdeya bi zimanê dayikê bidin zarokê xwe. Li Ürmiyê di danasîna turizmê ya bi heft zimanan de cih nedan zimanê Kurdî li Rûşatê Kurdistanê piraniya kesan bi Kurdî de axivin lê di rojên derbasbûyî de müdürê giştiyê hunerên destan û turizmê yê mirasî çandiya eyaleta Ürmiyê ji bo bajarê Ürmiyê ku gelek turîst diçin wê derê ji bo razemaniyên turizmê bi zimanê Farsî, Tirkî, Azarî, İngilîzî, Çînî, Hindî, Erebî danasîn kirin. Ji ber ku di nava van zimanên Kurdî tune bû gelek kesan bertek nîşanda. Roya me ya ku li Ürmiyê di otelekê de tercümeniyê dike û got gelek kesên ku digerin ji ber erdnigerî û zanîna ziman vê derê tercih dikin. Kesên ku zêdetir tên vê derê jî Kurdên ji Başûr û Bakurin. Gelek ji wan turîstan bi armanca tıbbî kar an jî turizmê tên digerin. Zêdetir li tercümenên Kurdî bi dizanin digerin. Semîre Siharîv ku li nexweşxaneyeke taybet a Ürmiyê de di xebitê jî wiha dibêje. Di navbera personelên nexweşxaneyê de hejmara Kurdan pir zêde ye. Divê were zanîn ku bajarê Ürmiyê yek ji navên de herî girîng ê turizmê ye. Aktivîsta ji Rûşatê Kurdistanê Leyl Man jî got ku li Ürmiyê gelek nexweşên ku ji Herêma Kurdistanê tên hene û balkişan ku hemû jî bi Kurdî de axivin û got ku ji bo mêvanên Kurd ên tên Ürmiyê terîfeya bihayê zêde tê pêkanîn û wiha doman. Heta hinek bijîşk bi dermanxaneyan re li hev dikin û hinek nexweşxaneyên nexweşan dişînin dermanxaneyên ku bi wan re li hev kirine. Di danasînê de tunebûna zimanê Kurdê encama pişaftina çandiniye. Ev ji derveyî dijminahiya li dijî zimanê Kurdî wê de dir tişteke din nîye. Bi salana zimanê Kurdî dibin gefa dijmin daye lê ji ber rola xwe ya ku dilêze tu carî nikaribûne înkar were kirin. Zimanê Kurdî êdî li vî bajarê û bi bazara turizmê de yek ji zimanên herî bi bandor e.
Roja Zimanê Dayîkê Cîhanê Kobanê hate pîrozkirin desteya perwerde û fêrkîne ya kantona Firatê li dibistana Şehîd Hogir daxuyanekde û 21 Sibatê Roja Zimanê Dayîkê ya Cîhanê pîroz kir. Daxuyanî bi zimanê Kurdî û Erebî hate dayîn û hat gotin. Netewdewletan rênegiya çandî û pirzimanî ji holê rakirine. Ev ji Sûcê li dijî mirovaniyê ye di sed sala 21 de jî gelek netew ji mafê zimanî û çandî pêparin û li ber tunebûnê ne. Zimanê Dayîkê hebûn rûmet, nasname û pêşeroja neteweyan e. Divê hemû netewe bi kar bînin zimanê xwe ya Dayîkê di her qadê jiyanê de û perwerdeya zarokên xwe de bi kar bînin. Ev mafeke xwezayî ye mixabin dewletên li ser xaka Kurdistanê hatine avakirin hem asimilasyon dane dest pêkirin hem jî qirkirina fîzîkî dane dest pêkirin. Em wekê desteya perwerde û fêrkirine ya kantona Firatê têkoşîna xwe li dijî bişaftin û kiryarên bi armanca tûnekirina zimanê Kurdî bimeşînin. Bi taybetî jî ji bo qedexeya perwerdeya bi zimanê Dayîkê tu sedem û bahane nayên qebûlkirin. Bêguman ji bo pêkanîna vê yekê jî divê hemû mirov saziyên civakî wekî pêwîreke mirovaniyê çi bike ser milê wan bikin û li her qada jiyanê têkoşîna xwe bilind û kurtir bikin. Dürütiya AKP ya li hemberî zimanê Kurdî di nava Meher Dawîdê, Şano, Stran û bîlbordên bi zimanên Kurdî ji hêla AKP ve hatin qedexekirin. Lê namzedên AKP ji bo dengê Kurdan bigirin hewl didin bi Kurdî biaxivin û ev hewdana wan weke dürütî hatine xandin. Di nava Mehekê de çendê qedexe û astengirên li dijî zimanê Kurdî wihane lîstika Qiral û Travîst û Şano Arê 11 Sibatê de li Dîlokê de 7 û 3 Sibatê de jî li Agiriya hate astengkirin. Herî dawî jî bi biryara qaymeqamtiya Şişliya İstanbulê ve hate qedexekirin. Qayma wanê nehişt afîşên bi nivîsa Kurdî yên dema zimanê Kurdî ye yên Partî Herêmên Demokratîk DPP û partiyên Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî li bîlbordan bêdaliqandin. Malpera internetê ya rojnameya xwebûnê ku weşana xwe bi Kurdî dike li ser biryara duyemîn dadgeha cezayên sulhê ya Erzurumê ve hate astengkirin. Tekildarê astengkirine tu sedem nehate nîşandan. Hesaba jin nîvsê ya Kurdî li Tirkiye hate astengkirin. Dayîka welatiyekî ya 80 salê sê çek û di hevdeyê çileyê de ji wanê hate İstanbulê bi sedema ku bi zimanê Tirkiye nizane bi saetan li balafirgeha İstanbulê hate sekinandin. Di demên pêkirina Bîroya Hilbijartinê ya Dem Partî ya Amedê de Müdüriyeta Emniyetê anons kir û îddia kir ku vekirina stranê lê Amedê û berxwedan jiyane qedexene. Ev tenê çend mîna bin. Ji bo mîtînga demokrasî û azadiyê banga li dijî faşîzmê em bikarin qadan em biherêkin qadan hatkirin. Hevserokên Dem Partiya İstanbulê Murat Kalmaz û Gonca yan gazetekildarî mîtînga demokrasî û azadiyê axivîn. Hevserokan diyar kir ku ew ê di 25 Sibatê de li İstanbulê li qada Esenyurtê piştgirî û tevlîbûna saziyên civakî û partiyên siyasî mîtîngeke bikin û gotin em ê di mîtingê de daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan bikin. Ji bo têkbirina faşîzmê jî divê herkes biherêkin qadan. Di doza KCK ya Mêrdînê de cezayê hevsê li 15 siyasetmedaran hate birîn. Di sala 2014 de li Mêrdînê derheqê 15 siyasetmedaran de doz hatibû vekirin û danîşîna biryarê ya dozê hate darxistin. Doz bi sedema damizrandina meclisên bajaran hate vekirin û danîşîna dozê li duyemîn datgeya cezayê giran a Mêrdînê hate li darxistin. Siyasetmedar tevlî danîşînê nebûn lê parêzerên wan amade bûn. Dadgehê ji dozgeriyê xwest ku mütalaya xwe eşkere bike. Dozger ji bo meclisên bajêr ku siyasetmedaran gotibû di çarçoveya rêzîknameya Partiya Herêmên Demokratîk DPP de hatiye avakirin ev îddia kir. Di gelek lêpirsinan û gelek bajaran de rêzîkname û xebatên rêzîknameyên yên alaqeya wan bi hev re nîne dê weke ku bi heman pênûsê hatibe nivîsandin hatiye tespît kirin. Bi domdarî dozgeranî ziman ku xebatên domdar û zêde yên dibin sîwana meclisan de tenê dikarê dibin avakirineke rêxistinî de werin kirin û ev yek weke sûcê endamtiya rêxistinê de şan kir. Dozger xwest ku divê çarçovê de cezê li siyasetmedaran were birîn. Dadgehê piştî parastina parêzvanan biryara xwe da û bi îddaya endamtiya rêxistinê cezayê hevsê li 15 siyasetmedaran birî. Li gorî vê yekê li Lokman Ekenek
Davut Şahin, Nazım Kok, Zirver Gümüş, Davut Bozan, İpek Güneş u Ayşe Bozan, 7 salu şeşme, li Musa Alkan u İsa Durç, 6 salu dehme u 15 roj, li Genco Akman, Sedat Dağ, Gülsel Yıldırım, Mesut Amak, Abdülkadir Aktaş u Erdal Irmakcı 6 salu seme cezayı hapsettirdi. Saziya Medya Banker ve Rojnamavan Dicle Müftüoğlu ve Reberdan 6 saziyên pîşeyî yên medya yên li Tirkiye ji bo Rojnamavan xwediyê xeleta nûçegihanî û girtî daxwaza berdana Dicle Müftüoğlu kirin. Metna bangê ji aliyê CKD Komele Fuat ya Yekîtiya Rojnamavanan DFG Komela Karên Medya û Hukuk Melesa Komela jinin Rojnamavan ya Mezopotamya MGK, Diz, Basın İş û Sendikaya Rojnamavanên Türkiye TKS hate amade kirin. Saziyan got Rojnamavan Dicle Müftüoğlu di roja azadiya medya û çepemeniyê de hatiye girtin. Dicle Müftüoğlu hevseruka Komela Rojnamavanên Dicle Fıratê DFG û editора Ajansa Mezopotamyayê. Nezî 10 mahane li girtîgeha Sincan ya jinan tê girtin di îdanameya 43 rûpelî de yek delîl û belgeya suç nîne. Dürünüşten dadgehkirin de jî şandiya dadgehê dubare ji dozgeriyê xwest ku delîl û belgeyan pêşkeş bike li heta îro tu delîl û belge nehatine pêşkeş kirin. Di vê Rojnamavan Dicle Müftüoğlu demil de swerê berdan. Şevirmende Asayişa NTV'yi Irak'ı û nûnere Tevbetiya Sekreteriya Giştiya NTV'nin yekbûyla Irak'ı civiyan. Ofisa ragiyandine Şevirmende Asayişa NTV'yi Irak'ı ragiyan ku duh bişev Şevirmende Asayişa NTV'yi Irak'ı Kasım Erici û nûnere Tevbetiya Sekreteriya Giştiya NTV'nin yekbûyla Irak'ı yanin Helin Plaskent civiyane. Li civînê de pêşhatên dawiyên siyasî û evlekariyên Iraq û navçeyên hatine gotxweşkirin û her du aliyan teqes li ser valakirin û li hilweşandina kampa holê ya li Rojavayê Kurdistanê kirine û diyarkirin ku ji ber li ser Iraq û herêmê Metirsiyê çêdike. Her wa di civînê de hat diyarkirin ku tevî astengiyan ji Iraq yek ji welatên ku berdewam welatiyên xwe ji kampa holê vedigerîne. Beriya niha Qasım Erêncî ragihand bû ku 1567 malbatên Iraqî li kampa holê veguhestina kampa Baxdayê her wan 900 malbatên Iraqî piştî hatine vegerandin çûne ser cihûwarê xwe. Her wa ragihand bû ku 2945 Iraqiyên hatine vegerandin ku töhmeta terorê li ser bûn piraniya wan li gor yasayên Iraqê hatine darizandin. Hêjayê gotinayê ku kampa holê dikeve Rojavayê Kurdistanê û yek ji kampên herî mezin ku malbat û endamên çeteyên Daişê lê dimînin. Nêzîkî 70,000 welatiyên Sûrî û welatên cûr be cûr yên biyanî têde hene. Ji vanan jî zêdetirî 30,000 Iraqî ne. Li Şamê teqîn çêbû. Dezgehên çepemeniyên Sûriye û navenda çavderiyê Sohrê ragihand ku İsraîlê taxa Kefersusê ya Şamê kirin armanc û gotin li taxa Kefersusê gelek saziyên evlihî hene. Ajanseke fermiya desthilatdariya Şamê jî ragihand ku İsraîlê wesibê êrişî taxa Kefersusê ya Şamê kiriye. Televizyoneke herêmî jî ragihan ji İsraîlê careke din bi moşekan êrişî paytexta Şamê kir û got İsraîlê vê carê taxa Kefersusê ku gelek saziyên evlihî hene kirine armanc. İsraîlê di sivata 2023 de jî êrişî heman taxî kiribû û gelek pisporên leşkeriyên İranê hatibûn kuştin. Navên de çavdêriya mafê mirovan a Sûriye Sohrê jî ragihand ku êriş li dijî keseyê tek girêdayî İranê hatiye kirin û di encamê de li Şamê teqînên mezin çêbûne. Belegodarên hêja menûçeyên ku di nava rojê de pêşketineme pêşkêş kirin